Mihrîcana Film ya Rojava yanî ji sala 2016 de me cara yekê çapa yekemîn li dar xist. Yanî esas cara yekê wek rojên nîşandana filma bi vî navî me xwest em çêkin ji ber ku cara yekê bû me wek ceribandinek bû jî him him jî me xwest destpêkê wek nîşandana gelek filmên ku tenê ne li Rojava li dervî Rojava jî ku tên çêkirin em dikaribin De wekî em bêjin qadekî ya jî zemînekî hebe ku em filman lê nîşan bidin. Ji ber wê jî 2016 de me wilo dest pê kir, piştre jî êdî em derbasî wek em bêjin bi navê Mihrîcana Film ya Rojava ama a navnetewî yanî ser asta navnetewî me xwest em berdewam bikin û hemû çapê xwe jî bi vî nava hat berdewamkirin. Yanî pêdivî hebû ku destpêkê destpêkê yên ji xwe 2015 de Komîna Film a Rojava hatî lidarxistin. Ji wê derê de em bêjin pêdiviyê ku di qada hunerê de beşê sînema jî girîng e ku hebe bi rengê xwe Yanî bi zimanê xwe, bi çanda xwe mirov dikaribe hunera xwe pêş bixîne, filman ku çêbike. Ji xwe ji ber wê jî mesela wexta ku me dest pê kir em bêjin bi nîşandana filma me dest pê kiribû. Niha wek mehrecan jî em bêjin ew zemînekê ji bo ku dikaribe çanda nîşandana filma bêtir li pêş bixîne yan jî em bêjin hem jî ji bo naskirina gelek Ya jî em bêjin hem dibe wesîleya dan û stendin û têkilî avakirinê li hundirê welat û li dervê welat hem jî tu dikare em bêjin ji wexta ser asta navnetewî bi yanî ji hemû welatên derve jî û ji hundirê Kurdistanê jî filmên ku werin cûr be cûr be reng bi reng be film dikarin wê derê mesan bidin nîşandan. Pêdivî hebû ku carekê destpêkê em bêjin Çanda nîşandanê em em li pêş bixînin ji ber ku bi sala bû ev çand ji ortê re bûbû nemabû ya hebû jî ne ne yanî ne filmên ku em bêjin em dikaribin bi zimanê xwe lê guhdar bikin ji ber wê jî pêwîst bû girîng bû yanî û esas yanî ez ez difikirim ku yanî gava a herî baş ku me avêt bû di yanî di vê qadahanê de Çêkirina ya jî lidarxistina mihrîcanê bû. Her salekê yanî her salekê her çapekê jî rastî jî pir filmên girîng dihatin. Yanî ji hemû hemû mijarên xwe jî girîng bûn û kesên ku dihatin ku beşdarî yanî ku filmê xwe dişandin beşdarî festîvalê dibûn têkiliyên pir xurt û bihêz hatin avakirin. Mesela heman demê de em filmê xwe çawa piştî ku em çêbikin him li Rojava em nîşan bidin him jî li derveyî welat em dikaribin nîşan bidin di riya van têkiliya hatin avakirin. Ji ber wê jî yanî pir girîng bû. Mihrecan esas hedefa me armanca me jî ya sereke yanî çanda nîşandana filman pêş bikevin ku zemînekê ku karibin gelên me li vê derê jî û li derveyî welat jî dikaribin Li vê qadê hevdû bibînin, têkiliyekê ava bibe, danûstendinek çêbibe. Gelek çand, çandên cuda cuda werin gel hevdû û bi yek zimanî yanî ew jî sînemayê hevdû bibînin. Ji ber wê jî ev yek ji wan bû. Ya cuda jî erê mesela li vê derê gelek berxwedanî, qehremanî, gelek çîrokên ku bûyerên ku li vê derê hatin jiyankirin û film li ser hatin çêkirin. Him yanî kesên ku Li Rojava û ji Rojavan û li vê derê jiyan dikin bi xwe ev bûyer dîtin û bi xwe bi kamera xwe bûn şahidê wê, bi hunera xwe bûn şahidê wê. Heman demê de mesela yanî li derve jî yên ku hatin beşdarî vir bûn û gelê me yanî em bêjin him ê her çar parçeyê Kurdistanê hem jî li welatên Ewropa ji herêmên dîtir jî em bêjin wexta ku hatin dîsa ew bi xwe jî bûn parçeyek ji vê şoreşê bi kamera xwe bi hunera xwe bi sînema xwe. Heman demê de yanî kesên ku nehatin kesê ku nikarîbûn werin ya jî ku derfetê wan nebû mesela gelek ez dikarim bêjim hinek filmên ku çêbûn jî li li ciyê xwe li welatê xwe li yanî bêjin bajarê ku lê jiyan dikin filmên ku mijarê wê Ev berxwedaniyên ku li vê derê hatin kirin mijarê filmê wan ew bûn jî. Mesela ew jî girîng e. Wek me got yanî di di qada me a a hunerê de ya sînema de taybet di festîvalê de anîna van çîroka li gel hevdû di yek em bêjin di yek ciyî de ew girîng e. Ji bo wê jî mesela em ser vê esasî di hundirê şoreşê de di nava şert û mercên welat de di nava êrîşên ku heta niha li ser herêmê heye. Em dikaribin mehrecanên xwe li dar bixînin, mehrecanên hunerî bi hemû mehrecanên hunerî yanî di nav de jî sînema û meselan mehrecanên mesela bêjin ê wêje jî û ê şano jî ê muzîkê jî ê govendê jî û her wiha gelek mehrecanên dîtir mesela mehrecanên karên desta yên jina yê taybet ji bo jinan hate lidarxistin. Vanî hanê pir girîng in yanî û em girîngiyê pir didênê. Ji ber wê jî her sal mesela di hundirê salekê de ewqas mesela festîvalê me hene, mehrecanên me hene. Her carê jî bi rengekî cuda, her carê jî kesên cuda tên û em mesela em çandên cuda cuda nas dikin. Ew zengînbûnekê ji me re ava dike. Me ji 2016 de me dest bi mehrecana xwe kiribû yanî sala yekemîn me li dar xistibû. Lê niha em 2025 in û di çapa xwe ya pêncan de ye. Rast e me çar çap çêkirin li dar xistin ya pênca jî me hazir kir piştre jî me betal kir. Piştre jî çend yanî du sal sê sal wilo bêtir çar sal li ser derbas bû. Em carek dinê dîsa vegeriyan bi hêz em vegeriyan. Esas yanî yek ji sedemê wê ew bû ku tam Di dema êrîşa li ser bajarê Serê Kaniyê de kete eynî wexta ku mehrecan tê lidarxistin. Yanî di wî şert û mercê heyî de di nav êşa ku hat jiyankirin, di nav em bêjin ewqas gelê me ku koçber bûn. Berî her tiştî em em arê em em hunermend in, em bi hunera xwe xwedî li çanda xwe û li şoreşa xwe derdikevin. Lê aliyê me însanî jî heye helbetê girîng e. Em bi bi aliyê xwe însanî jî em xwedî li malbatên xwe ku koçber bûn. Ez bi xwe jî ji serê kaniyê me yanî. Em em xwedî li gelê xwe derdikevin, li miletê xwe derdikevin. Ji ber wê jî wê demê de karê me yê ê herî girîng ew bû ku em dikaribin çawa bibin alîkar bi gelê xwe. Wan bicihkirina wan, pêdiviyê wan çi hene, heman demê de wek jin, wek zarok em dikarin çawa bi wan re bibin alîkar. Yanî yek ji wan sedeman bêjin êrîşên ku di 2019 de dema ku li ser serê kaniyê bû, bû sedem ku em berdewam nekin. Ya duyemîn jî piştî wê şûn de ji xwe mesela korona derket, nexweşî hebû, belav bû. Yanî di wê nexweşiyê de jî hezir çêbû. Bû sedem ku em nikaribin yanî ji ber ku mesela ji bo em bêjin em festîvala xwe li dar dixînin yani mehrecan yanî di sînema de tu gerek ewqas hejmarekî mezin ji gel yek ciyê de kom bibin ji bo ku filmekî temaşe bikin ê ew jî di wê di wê yanî di wê wextê de nedibû ne baş bû yanî dîsa aliyê xeteriya wê hebû ji bo tenduristiya gel yanî. Ya temaşevanan ji ber wê me nikarîbû em berdewam bikin. Lê ji xwe dîsa ez bêjim vê henê jî yanî dema êrîşan de jî dîsa em erê me ew aliyê xwe jî kir ama aliyekê jî xwedîderketina min behsa têkiliya kir xwedîderketina meselan gelê me yê ku li derveyî welat ya jî yê ku li yê ku bi şoreşa Rojava ve girêdayî ne Li Ewropa mesela festîvala me yanî mehrecana me li wê derê hat lidarxistin. Yanî bi rengekî çawa wek çalakiyekê hat çêkirin ku em li vê derê nikarin ji ber êrîşa ji ber tiştên heyî em nikarin mehrecana xwe li dar bixînin. Xwedî lê derketin û filmên ku hatibû li vê derê bi navê dîsa Mehrecana Film a Rojava ya Navnetewî bi vî navî nîşandanê filman li ser asta yanî nêzî 55 Bajaran film hate nîşandan ew jî wek em bêjin wek çalakiyekê girîng bû wek bersivekê bû ji bo êrîşên heyî yanî ti carî nikarin me qir bikin ne wek hebûna me û ne jî wek fikrê me û ne wek çand û hunera me ti carî nikarin bi çi rengî bijî em dikarin yanî lê jê şûn ve jî em derbasî aliyê pratîkî bûn aliyê wek em bêjin çêkirina filma. Yani niha em em vê jî bêjin mesela Komîna Filma Rojava ne yek xebatî tenê dimeşîne. Bi bi heman ekîbê bi heman kesên heyî re pir xebatên dîtir jî dimeşînin. Mesela hem çêkirina filma, hem perwerde, hem nîşandana filma, hem mehêcan, hem gelek karên dîtir di bi bi eynî kesa re dema ku tên meşandin bi di tensîqkirin ya jî organîzekirina kar de carna mesela pirsgirêk derdikevin. Eynî tîma ku mehrecanê li dar dixînin derbasî xebatê çêkirina film û rêzefilm bûn em wê demê de. Ji ber wê jî me nikarîbû em tam yanî hazirtî dihatin kirin lê hêzekî bêtir jê dixwest. Lê ji şûn ve jî me got yanî em bi bi me pêwîstî dî ku piştî ewqasî em em kar dikin mesela niha me mesela me çend film jî çêkirin hîn bi dawî nebûbûn. Mesela ev filmê xwe ji bo ku em dikaribin carek din ê em bêjin nîşandana wê girîng em çêbikin û me pêwîstî dî ku mesela em em mehrecana xwe ti carî betal nekin yanî em ti carî em bêjin nîvçe nehêlin. Ji ber wê jî mesela em bi hêz em bi hêz mesela em bêjin em me xwe hazir kir û niha jî bi hêzekî û bi kelecanekî û bi coşekî pir mezin hazir tê mehrecanê tên kirin ji xwe pir kêm mayî ji bo ku bê lidarxistin yanî ku ev rojê wê pir kêm mayî. Ji niha û çûn ve jî em em difikirin ku her sal mehrecana xwe berdewam bikin bi tîmên heyî ê ku tenê karê wan ê esasî mehrecan be di kêleka wê heger ku pêwdivî hebe meseln karê dîtir jî bên kirin lê wek karê sereke yê mehrecanê bê meşandin. Di hemû xebata de, di xebatê hunerî de jî bi taybet yanî hebûna jin pir girîng e. Rolê xwe yê jin yanî jin rolê xwe yê esasî dilîzin. Di xebatên me yê sînema de jî her wiha hem wek aliyê çîrokên ku di filmê me de yanî mijarê filmên me hem wek lîstikvan jî û hem jî wek paş kamera jî hebûna jin gelekî girîng e em dibînin. Yanî her di her filmekî de mesela Yanî xeta jin çawa tên parastin, çîroka jin çawa tê de derdikeve pêş de, heman demê de kesên paş kamera yanî ji senarîst bigire heta derhêner heta aliyê cil û berg jî, aliyê teknîkî, aliyê deng, aliyê kamera di hemû aliya de jî jin rolên xwe girîng dilîzin. Niha di mehrecanê de jî helbetê dema ku em bêjin filmên ku tên, Yanî yê ku li vir jî tên çêkirin yê ku li derve jî tên çêkirin. Wek çîrokên jin taybet û wek derhênerên jin ya jî em bêjin senarîstê wê jin jî bandorekî xwe heye. Ji ber ku mesela dema ku em bêjin jin xetekî erê xetekî esasî hema wilo di kêleka gelek xeta de bi ne goxta yek xet hemû jî jin tenê tê meşandin. Ji ber wê jî girîng e. Erê, em bêjin rengekî cuda û xweşik xemlandinekî ji bo mehrecanê ji me re çêdike. Me got niha hebûna jin di hundirê mehrecanê de û di hundirê sînema de û hundirê hunerê giştî de jî girîng e. Her jinek jî dikare hêz jê bigire. Ez jî wek jinekê hêz ji vê digirim. Ez dikarim bêjim dema ku here ez mesela xwe tenê nebînim yanî çawa bêjim em ez ne bi tenê min kêleka min hevalên min ên jin hene kesên ku ez dikaribim ji wan mesela sûd wergirim ji wan hêz bigirim ji wan fikir bigirim ji wan nerîn bigirim ji wan aliyê hunerî jî û aliyê fikirî jî mesela pir ji min re dibe aliyê mesela ilhamekî jî ji ber wê jî mesela dema ku em dibêjin di hundirê filmê xwe de xeta jin em diparêzin ya jî dema em dibêjin mijar jin e helbetê wekî peyamekî ku yanî em bêjin jin jin dikarin jin dikarin bi hunera xwe jî hêza xwe derxînin pêş, fikrê xwe derxînin pêş, rengê xwe derxînin pêş. Heman demê de dikarin bibin mînakekî û dikarin bibin hêzekî û ilhamekî ji bo jinên ku hîn derbasî vê qadê nebûn yan jî jinên ku di hundirê vê qadê de ne lê pêwîstiya wan heye ku ku hêzekî dinê destekî dinê em bêjin bigirin ji bo ku karibin xwe derxînin pêş bêtir. Hevgirtina jina çêbibe mesela hunerekî taybet tenê wekî jin dikaribe bi hemû hemû tefasîlê hemû detayê wê jî ya jî hemû beşê wê de jî Dema ku jin bigirin bi tena xwe filman jî çêbikin, hunerê jî çêbikin helbetî qadekî yanî ev qadekî vekirî ji bo hemû em bêjin ji bo hemû kesa ama wexta wekî jin em bêjin ev aliyê hevgirtin bêtir hêz dide. Demên borî de piçekî zehmet bû ji bo vê derê taybet ez bêjim ji bo hundirê Rojava de ji ber ku bi taybet aliyê sînema mesela em bêjin tune bû ya jî kêm bû ya jî ya heyî jî ne wekî ku niha anaka em li dar dixîn yanî em çêdikin. Ji ber wê jî di nava sala de guhertinekî hat yanî guhertinekî pir xuyayî niha. Mesela niha êdî senarîstê me yanî nivîskarên me jin, derhênerê me jin, kameramanê me jin, aliyê qadê mesela hem wek make-up, mîkyac, hem wek mesela cil û berg, hem aliyê deng, aliyê teknîkê hemû aliya de jî mesela êdî jin cihê xwe tê de digirin û wekî rolekî sereke tê de dilîzin wekî berpirsyar. Tê de kar dikin ne wekî mesen kesekî li kêlekê ya jî alîkar. Yanî ew bi xwe ev guhertinek e, ez bawer im guhertinekî pir baş û pir erênî ye. Gavekî pir baş û girîng hatiye avêtin. Ha em ema em nabêjin têr dike ji ber ku hîna jî em pêwîstî dibînin ku hîna hejmar jî zêde bibe, hîna jî aliyê zanistî jî zêdetir bibe, aliyê hunerî, aliyê fikrî. çêkirî hîn zêdetir bibe em dikaribin bêtir bêtir ev tiştê ku niha me behs kir ev jê re pir tişt jê re lazim in. Ê guhertinekî hatî kirin aliyê erênî de me gav avêtine ama hîn jî gavê me mestir gerek em bavêjin. Niha wek hejmara nûştin welatayê ez ewro wek hejmar wek reqem em nedin lê em dikarin bibêjin ji her çar parçeyê Kurdistanê û ji hundirê Sûriyê bi xwe em bêjin em niha wek Bakur Başûrê wek Bakur Rojhilatê Sûriyê heman demê di hundirê Sûriyê bi xwe yên ku filmê xwe şandin heman demê de ji Ewropa û ji welatên dîtir jî gelek film hatin gelek mesela em bêjin eleqedar ên mijûlbûyînek ya jî em bêjin eleqedarbûyînekî zêde hebû ji bo mehrecana film ya Rojava û qadekî yanî esas ew tiştekî pir girîng jî dibînin ku di hundirê Rojava de di nava şoreşê de heta niha ku êrîş jî berdewam in ku em dikaribin mehrecanekî navnetewî li dar bixînin. Ji ber wê jî mesela aliyê xwesteka ku karibin ciyê xwe tê de bigirin û filmê wan jî ciyê xwe tê de bigire pir zêde bû. Wekî jin jî gelek hejmarekî baş hebû yanî em bêjin di hundirê Lecnetê Tehkîm yanî jûriyê festîvalê yê yê ku aliyê dawî de em bêjin him ê tedî du jûriyê yan merhela yekemîn jî û merhela Duyemîn ya dawî de jî ciyê xwe tê de digirin. Nêzî şeş heta heft jin ciyê xwe di jûriyê festîvalê de digirin. Di her beşekî de jî yanî mesela bêjin beşê belgefilm, beşê filmên kurtefilm, beşê em bêjin sînema kurdî di hemû beşa de jî jûriyê jin tê de hene. Jinên ku hem derhiner in hem jî mijarên wan jin bûn. Ku filmên xwe jî şandin yanî nêzî 10 heta bêtirî 10 filman ku hatin hilbijartin jî li gorî yanî li gorî şert û mercên festîvalê em bêjin hatine. Yanî ez wek jin jî wek giştî jî mesela aliyekî baş me dît yanî. Yanî ji bo hatina derhinerên tay ne tenê derhiner yanî ê ku mesela filmê wan beşdarî Mehrecanê bûye. Hewldanê me heye ku em hejmarekî baş jî hene ji mêvanan ku werin li mehrecanê bi xwe hazir bibin. Niha şert û mercên rê piçekî zehmet in. Em hewl didin ku bi awayekî ji du aliya sê aliya em çareser bikin. Em hêvî dikin ku karibin gelî yanî werin. Belkî hinek ji wan nikaribin werin ji ber ku aliyê rê hinekî zehmetî heye. Lê piranî wê werin. Wê ji bo me jî yanî rengek be ji bo me jî wê aliyê kêfxweşiyê be û em dixwazin ku li vê derê hem em yanî ji aliyê temaşekirina filma em bibînin wek aliyê fikirê wan ku çawa ne hem jî dan û stendin dema ku çêbibe bêtir hevdûnaskirinek çêdibe.